Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kerî temaşevanên hêja şeva bi xêr be înşallah. Rabbê alemê rojiyê we, taat û îbadetê we qebûl bike înşallah. Rabbê alemê heta nefesa me ya dawî me bigerîne ji wan însan însanê ku taat û îbadetê wî dikin û di nefesa dawî de jî Rabbê alemê mirineke ser îmanê nesîbê me û we bike înşallah. Me ji we re behsa Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî got sala 1911 a de li Şamê di mizgefta Emewiya de xutba wî nakê got dabû xutba Şamê me behsa wê dikir. Me got ustad di wê mizgeftê de nêzîkê 10,000 însan hene û 100 heb ji wan jî alimê wî zemanê meşhûr û yek ji wan jî alimê di wê heremê de herî meşhûr Şêx Bedredîn ku ew ji di wê derê hazir bûn li hemberî wanekê xutbek dabû û di vê xutba han de jî Bedîuzzeman behsa pirsgirêkê alema Îslamê kiribûn. Xisûsen ji sebebê ku Ewropî bi pêş ketine û Misliman jî li paş mane sekinîne sebebê wênekê çi bû, derdê wan çi ye, ustad li ser venakê sekinî bû, me got ji me re şeş heb sebeb jimartibûn ustad Bedîuzzeman Xweda jê razî be. Me behsa du heba kir, îro înşallah ê mayîn em ê behsa wanekê bikin. Îca ya sisiya jî ustad dibêje ji neyartiyê re muhebbet, ji edawetê re muhebbet. Yanî însan ji te re bêjim neyartiya birayê xwe yê Misliman bike û digel vê jî ji vê aciz nebe, bêraqîs ji vê his bike. Û ji te re bêjim xîbeta wî nakê bike û ji te re bêjim derheqê wî de nexweş xeber de û neyartiya wî nakê bike. Tiştê ku bibe sebebê neyartiyê çi hebe tevî bike. Te dît Qur'ana Kerîm de Rabbê alemê xîbet heram kir. Yanî însanek ku derheqê birayê xwe yî Misliman de bi wesfekî ku jê his nake xeber bide, ev xîbet e. Eger vê bike Rabbê alemê ev qedexe kiriye, heram kiriye. Êdî xeberdayîna di pişt birayê xwe yê Misliman ku heram e. Bi tenê xeberdayîn. Îca însan rabe neyartiya birayê xwe yê Misliman bike. Êdî ustad dibêje ji bo xatirê ku ev edaweta hanekê rabe lazim e em muhebbetê di cihê wê de tesîs bikin. Êdî dibêje ustadê me Xweda jê razî be. Dibêje tiştê ku tenê malûma xweş însan hez ji wan dike. Tiştê xerab jî însan jê hez nake. Vêga neyartî tiştekî xweş e? Na. Eger ku ne tiştekî xweş be, wê da wê demê lazim e em ji wî tiştê nexweş hez nekin. Muhebbet tişkî xweş e, tiştê xweş jê re hezkirin lazim e. Tiştê nexweş jê re nehezkirin lazim e. Dibê Yusuf aleyhisselam ala nebîna ve aleyhisselam rokê mêvankî wî tê balê. Jê zehf hez dike werhasil xeber didin falan. Yusuf aleyhisselam jê re dibêje dibê te çi hediye xelat ji min re aniye? Dibê ya pêxemberê Xweda aleyhisselam dibê te ewqas delalî. Tê malûm e Rabbê alemê delaliyeke pir xweş daye Yusuf aleyhisselam got nedaye kesekî wisa. Dibê min meyzan çişkî got ez layiqê te bibînim tune bû. Min jî miştere eyneyek anî da got tu li wê eynê meyzênê tu delaliya xwe bibînî. Yanî bi tiştê got em bêjin yanî ji te re bêjim yanî layiqê te dîsa tî weke bêje yanî xweşikayiya te tiştekî weke te xweşik tune ye tî ê tê çawa wê bibînî lazim e eynek hebe got tu delaliya xwe te bibînî. Îdî tiştê delal lazim e jê re tiştê delal lazim e. Îdî muhebbet jî jê re muhebbet lazim e. Neyartî jî dîsa jê re neyartî lazim e. Ji bo vê yekê Ustad dibêje em neyartiya birayê xwe em nekin. Dibêje ustadê me, dibêje eger tu neyartiyê bikî neyartiya wê neyartiyê bike. Û ji bo rakirina wê, ji bo îzalekirina wê bixebite. Ji bo vê vî xesleta hay neqenc neyartiya birayê xwe yê misliman neke. Ha eger tu dixwazî ku neyartiya însan bikî, Evqas kafir hene, evqas zalim hene. Eger tu neyartiya wan nekê bikî dora birayê te yê misliman ji xwe nayê. Êdî malûm e îro jî xisûsen alema Îslamê pirsgirêka wayî herî mezin yek jê jî ev edaweta di navbeyna ji te re bêjim mislimanan de ye. Ew muhebbet lazim bû ku ji birayê xwe yê misliman re muhebbet nîşan bidin, lê belê mixabin di şûna wênekê de îro edawet û neyartî saz kirine. Ti meyzêne îro mesela di weaza de, di nesîheta de em bêjin însanê ku nivîskarê ku dinivîsênin îş û karê me bûye seba birayê me yê misliman ku em neyartiya wînakê em bikin. Êdî di vir de ma şaşiyek tune. Ev qas neyarê Îslamê hene, di derheqê wan de ti kelîmekî nebêje, ti tiştekî nenivîsîne, îş û karê te ti fitnê bixî navbera mislimana û wanekê ji hevdû re bikî neyar. Baş e ez nabêjim yanî ewan însanê ku em derheqê wan de xeber didin ti kêmasiyê wa tune nin, ti qusûrê wa tune nin. Haşa! Bêkêmasî, bêqusûrî, bêgunehî wesfê Pêxember e aleyhimusselam e. Belê ez jî qebûl dikim xetayê wa hene, qusûrê wanekê hene, lê belê îro roj ne roja neyartiyê ye. Tedî çawa dibêje Ustad Bediuzzeman, dibê eger malek hebe, xaniyek, neh însanê neqenc hebin, însanekî qenc hebe tu nikarî wê malê tu bişewitînî ji bo xatirê ku ew însanê qenc li wir de. Dîsa eger di malekê de, di xanikî de neh hebê qenc hebin, yekî xirab hebe, ji bo wî xirabî dîsa tu nikarî wê malê bişewitînî. Ji ber çi? Ji ber ku neh hebê qenc hene. Dibê her wiha di birakê te yê Misliman de weke îmanê, Îslamê, Quranê, li mêjî, roj, hec, zekat bi hezara wesfê qenc hene, tu dirabî wesfekî te yê, wesfekî wî ku li xweşa te naşe, tu dirabî te ji te re bêjim neyartiya wî dikî. Dibê ma tu rabî bêjî ez ji te re bêjim mesela weke çiyayê Uhudê çiyakî mezin, ez ji te re bêjim wisa ew Tu rabî tu kevirikî biçûk tu jê meztir bigirî yanî. Yanî çiyayê Uhudê li kur evan kevirê biçûk li ku dirê. Îdî dibê îmana însanê misliman jî weke çiyayê Uhudê mezin û giran e. Tu rabî ewan xeta û qusûrê ku weke wan zixurê biçûk in tu tercîha wan ekê bi bal wî ve dikî. Îdî xisûsen di vê dema paşî de gelek însanê ku ev zîhniyeta tekfîrcîtiyê ku me însana kafir dikin ew kafir, ew kafir, ew kafir wisa hêsan jî dibêjin. Ev însanê xwediyê vê felsefe û eqîda hanekê ji xwe re ew jî dîtine, ji xwe re ji te re bêjin wisa hêncetek ya jî ji xwe re meazerete dîtine dibêjin ev riya selef e. Selef wisa gotiye. Yanî nabêjin wî selefî di wî zemanê de çi dîtiye gelo? Çi dîtiye? Beriya 700, 800, 1000 salî di zemanê wî selefî de evî selefî ew gotin ji bo kî gotiye? Tu dirabî gotina wî însanî tînî vî zemanî ji bo vî zemanê însanê vî zemanê tu te îstîmal dikî. Gelo niyeta wî çi bû? Gelo delîla wî çi bû? Ji bo kî gotibû? Ka mecnin Xweda jê razî be Îmam Ebû Henîfe. Malûm e Îmam Ebû Henîfe ji mezhebê alimê mezhebê me îmamê mezhebê me ê yekemîn ew e. Ê ku nêzîkî dewra pêxember ê çêtir ew e û malûm e li gor rîwayetekî jî ji tabiîna ye Îmam Ebû Henîfe. Îmamekî îmamê ezam, îmamê mezin yanî mana wê nekê. Îdî Îmamê Ezam Ebû Henîfe, ez ji vêga ji wan birayê xwe re dibêjim, yanî vêga hûn Îmamê Ebû Henîfe hûn qebûl nakin ji selef. Eger ku hûn bêjin selef, ez ê vêga gotina Îmamê Ebû Henîfe ji we re bêjim ka gotiye çi. Îmam Ebû Henîfe, Xweda jê razî be, dibêje îmananîn beriya emel e. Berî emel e. Derî Rabbî Alemin bêje Qul li ibadiyellezîne amenu yuqîmus-salate. Dibe ey Muhammed tu ji wan îbadê min î ku îman anîne tu ji wan re bêje îmanê bînin pey re jî li mêj bikin. Di ayeteke dî de Ya eyyuhellezîne amenu kutibe aleykumul qasasu fil qetl. Gotî ey gelî wan kesê îman anîne qisas ser we hatiye ez ji te re bêjim ferz kir. Yani berê îman pey re emel. Yani eger ku eger ku meqsed bi tenê ez ji te re bêjim ewan tiştê ku hatibûne ferzkirin ew bûna, Rabbê alemê ez ji te re bêjim heta ku ew tişt nekiribûna wanekê mu'min qebûl nedikir. Îca Rebbê Alemê bê wan jî mu'mina bi mu'mintî qebûl dike. Bê li mêj jî. Yani haş ez ne ku ez qîmetê li mêj dixim. Li mêj ferz e. Lê ez vê dibêjim însanê ku li mêj neke nabe bê îman. Di Qur'ana Kerîm dibêje Illellezîne amenu ve amilu's-salihat. Ewan kesê ku îmanê bînin û emelê salih bikin. Di Rebbê Alemê sûrê Beqere ayeta Ayet nayê şêm ayetan reqema ayetan nekê dibêje bela men esleme wechehu lillahi ve huwe muhsinun felehu ecru inde rabbî. Kî ku em bêjin bi muhsîn bi îhsan bi samîmî îmanê bi Xweda bîne teslîm bibe ha jê re em bêjin ecrekî mezin heye. Ve men aradel axirete ve se'a leha se'yeha ve huwe mu'minun. Dibêje ew kesê ku Ez ji te re bêjim axiretê bixwaze û ji bo wnakê se'y û se'yê bike ha we huwe mu'min û ewnakê jî mu'min be. Yanî mu'min e vî şiklî. Yanî bi vê jî Rebbê alemê îman anîn û emel ji hevdû diveqetîne. Yanî weke însanê ku ez ji te re bêjim îşê tiştê ku ferz hatiye kirin serê wanakê pêk tîne ne bi wê dibe mu'min. Yanî vêka însan bi kirina li mêjê nabe mu'min. Ji ber ku mu'min e li mêj dike. Ji ber ku mu'min e li mêj dike. Lê belê bi li mêjkirinê însan nabe mu'min. Bi zekatgirtinê însan lê belê însanê ku mu'min be ew nake li mêj dike. Îdî evan birayê me yê ku bi vî şekilî ji te re bêjim yanî xelqê kafir dikin ji bo çi? Ji bo emelê wan. Ji bo emelê wan e ki ev însanê han ne înkarcî ne, înkarê nakin. Ev însanê han ayetê Quranê li mêjê rojê înkar nakin. Çawa tu dirabî tu ji bo van e ki dilbêjî ev nakî ez ji te re bêjim yanî kafir in haşa. Ka bêjin eva ji selefê alimê selefê Ebû Henîfe Xweda jê razî be ev kitabeke wî nake heye wergera wê bi tirkî jî heye dibêjin bêş eser Îmam-ı Azam bi bêş eserî kitabeke zirav e. Ez tewsiye li we dikim vê kitabê bixwîn. Vê kitabê bixwînin. Yani ev kitab ne derheqê fiqhê de. Dike malûm e zemaneke Ebû Henîfe tê gotin pêşî fiqha wî tê aqlê me. Lê belê Îmam Ebû Henîfe yani derheqê eqîda Îslamê de zaf zaf em bêjin berhemê wî nakê hene, eserê wî nakê hene. Yani xusûsen Îmam Ebû Henîfe heyata wî nakê bixwînin. Heqeten Îmam Ebû Henîfe di vê esra me de ew felsefa Îmam Ebû Henîfe ji bo vê esra me felsefeke zehf muhîm û girîng e. Xwedê jê razî be û ji xwe ji bo vê nakê jî tirî tiştê hatiye serê wî nakê îşkence dîtine û ji ser heps û zîndan û gîtine. Yani lazim e Ebû Henîfe jî, Îmam Şafiî jî, Ehmed bîn Henbel jî, Îmam Malikî jî ji xeynî fiqha wanakê em heyata wan jî bixwînin. Heyata wan çawa derbas bûye. Maalesef yani mixabin Ev heyata wanekê wisa ji me ve weke veşartine yani. Çünkü ji ber ku înşallah me qeskî me bêjin di zemanê wan de evan însanê ku ji te re bêjim li ser îdara Müslümanan e bi ser navê Îslamê zulm û tadeyê li van însanê hanekê kirine. Îdî lazim e em muhebbetê nîşanî birayê xwe yê Müslüman bidin. Di Qur'ana Kerîm de Ayetê ayetê Qur'ana Kerîm, hedîsê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam emrê ve muhebbetê dike ku Rebbê Alemê dibêje di Qur'ana Kerîm sûrê Texabûn di ayeta çardeha de Ve în te'fû ve tesfehû ve texfirû fe innallahe gafûrû rehîm Eger hûn wan efû bikin û li qusûrê wan eke nemeyzênin, eger hûn wan eke ji te re bêjin bibûrin, ha Rebbê Alemê jî efûker e ew jî di we de bibûre ew ê we bixifrîne. Êdî ji bo bo vê yekê ev qas sebebê ku muhebbetê dixwaze, hecrêkirinê dixwaze. Em rabin bi pey wan sebebê ku em neyartiyê bi hev re bikin, em nav xwe de em îxtilafê em saz bikin bîne meydanê. Ev nake ne ehlaqê Misliman e. Ev. Nexweşiyeke ku şeytan dixwaze ez ji te re bêjim bixe nava me de. Ya di duwa em ev qas xwedî qusûr in, em xwedî guneh in, em heta ku em em ji te re bêjim xeta û qusûrê birayê xwe em meyzênin, em ê xwe meyzênin, dor nayê waneke ji xwe. Ya pênca jî nexweşiya ku ji te re bêjim alema îslamê de bela bûye, ustad dibêje ya pênca jî îstîbdad e, îstîbdad. Yanî îstîbdad zulm û tehekkum e. Îstîbdad însanê ku destê wan de emir hebe, îdarecî bin, ji te re bêjim bin hukmê wan de însanê ku hebin û wê wê ewka xwe meqamê xwe ji bo te'deyî û zulma wanekê îstîmal bikin. Ser ser navê qanûn, ser navê şerîetê, ser navê Quranê, ser navê çi dibe vere bibe. Yanî meqseda wanekê ku wan însana wisa biqurpînin, zulm û te'deyî li wanekê bikin. Îdî ji ber ku ev îstîdada hanek, îstîbdada hankê di navbera alema îslamê de bela bû, misliman ji te re bêjin paşman. Malûm e piştî wefata pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, malûm pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wefat kir, wefat kir, pêxembertî xilas bû. Lê belê misliman hewceyiya wan nekir bi îmam yanî bi îdarecî xelîfê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam hebû. Ji bo vê ki malûm e xulefayî raşidîn her çar xelîfê pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam Hezretî Ebûbekir, Hezretî Umer, Hezretî Elî û Hezretî Usman ev her çar xelîfê hanekê di zemanê wan de malûm e xîlafetî her yekî bi şeklekî bûne xelîfe Lê belê di nav van her çar xelîfê haneke di zemanê wanekê de îslamiyet hakim bû û evan xelîfê hanekê yanî xizmeta mislimana ji te re bêjim ji xwe re îbadet dizanîbûn. Her wekî we bihîstiye jî Îmamê Umer Xweda jê razî be bi şev dirabû çuwalê arvan ser pişta wî tenekê rûna destê wî de em bêjin ewkê rûna Çû digeriya soqax û kuça, gelo ka însanekî hewceyiya wî nekê heye, însanekî birçî heye, ji te re bêjim ku ez her min alîkariya wî bikim. Bi vî şekilî evan îdareciyê han, van waliyê han, van xelîfê hanekê bi vî şekilî ditevgeriyan. Lê belê mixabin piştî vanekê saltanat dest pê kir, êdî di wan qesrê îdareciyê wî zemanî de em bêjin danso vay ku dansê dikin wisa dileyîzin van pîrekê pîs di qesrê wan de didan leysandin. Yek ji walîkî wan ke ez neşaş bim waliyê Medîneyê jî ez neşaş bim rojekî li mêya şeveqê araqê vedixwe serxweş diçe li mizgeftê li pêşiya xelkê li mêj dike. Û li mêja xwe jî şeş rik'et dike. Piştî selav dide cemaet dibêje waliyê me te şeş kirin. Dibê ma hindik e ez hê jî zêde bikim. Ez hê zêde bikim. Kemên dîsa di zemanê van însana de di Medîna Minewwere ev herra weqasî heye. Di wir de ji te re bêjim 3000 însan li Medîna Minewwere zarokê eshabiya şehîd dikin. 3000 însan. Sê roja serbest berdin evan însanê ku têre wê bajarê bi hezara qîz û torinê sehabiya haşayê min huzûr namûsa wanekê ew dikin. Hemê senin di Medîna Minewwere de vê dikin. Ya dî jî diçine Mekkê bi mancinîqa Mekkê Kabê dişewitînin. Kabê dişewitînin. Kabê dişewitînin. Ev zulm tev kî dike? Ne ne Rûm Rûma kirin. Ne Moxola kirin. Însanê bi ser navê Îslamê ev kirin. Bi ser navê Îslamê kirin. Ya ya herî dilêş ku însan ta zemana zemane têne ziman çavê însana hêztir ji ber xwe ve têne xwarin. Îmamê Huseyn ku li Kerbelayê şehîd kirin. Bi ser navê çi kirin? Bi ser navê Îslamê ev kirin. Bi ser navê şerîeta Muhammed ev kirin. Ev zulma ha kirin. Îmamê Huseyn li li çola Kerbelayê û artêşa li hemberê wî ku hatiye wî bikujin. Komutanê wê kî ye? Kurê Sa'd bin Ebî Weqas sehabîkê mezin e. Umerê kurê Sa'd e. Dibêje ya Sa'd, tu min nas nakî. Ez aqrebayê te me. Kamêjin ez neviyê pêxemberê te me, ez kurê Elî û Fatîma me. Kamêjin bu hedîsa ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye Huseyn, Huseyn mezinê ji te re bêjim xortê cennetê û ev hedîs we nebihîstiye. Ev cubehê ser min ne cubehê pêxember e, ev şûr şûrê wî neke ye û ne çawa xwîna pêxember aleyhîsselam hûn ê birjînin. Kamêjin evan însanê hanekê Ez ji te re bêjim bi ser navê bi ser navê Îslamê û Quranê û ji te re bêjim qanûn û şerîetê. Ev qas zulma han kirine. Îdî ev îstîbdada hanekê, ev îstîbdada hanekê bûye sebebê ku ez ji te re bêjim alema Îslamê paş maye. Ew ew mantiqa, ew felsefa ewan xelîfê xelîfê Îslamê weke Umerê kurê Ebdulezîz bi van însanan re tune bû. Meqseda wanekê ku bi van ji te re bêjim ew ka ji te re bêjim yanî zulmê li însana bikin. Bi qanûnê Xweda, bi qanûnê Xweda li ebdê Xweda zulmê bikin. Rabbê alemê ji van însanan ji te re bêjim dikerihe, nefret dike ji van însanan, neyartiya wan dike Rabbê alemê. Hedîsa Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam de hatiye gotin, Inne ahabben nas ilallahi yewmel qiyameti ve ednahum minhu meclisen îmamun adilun. Gotiye roja qiyametê herî însanê ku Rabbê alemê jê hez dike û ê ku nêzîkî wî nake ye, Çi ye? Îmamun adilun, ewan îmamê, îmam mana yanî em bêjin xelîfê, îdareciyê mislimana ê ku adil in. Û ebxedun nas îlallahi ve eb'edehum minhu meclisen îmamun cairun ew kema qal. Û herî însanê ku Rabbê alemê jê jê diqehere, ji te re bêjim jê nefret dike û jê dûr e. Çi ye? Ew însanê, ew îmamê zalim in. Ew îmamê zalim. Îdî van îmamê hay zalim çi kirine? Ez ji te re bêjim zulm û tadeyê li însana kirine. Ji te re bêjim evan însanê hanekê ji bo seltenata xwe daîm bihêlin bi sedsala evan însanê han zulm û tadeyî li însana kirine û ji xwe re ji te re bêjim vênakê jî vênakê jî bi ser navê dîn kirine. Xwe got em xelîfê guya pêxemberê xwe da Aleyhissalatu vesselam min bê eyb û bê şerm ev ev gotina han jî ev leqebê hanekê jî li xwe kirine. Ka bêjin tiştekî xerîb jî di wî zemanî de dema ku hinek însan rabûne însanek îmana we tehemul nekirî nekiriye xwestine ku vê zulmê binixirînîn evan însanê hanekê ez ji te re bêjim ji teref van însana ve malûm e nikarin ji we re tiştekî bêjin çûne bi hinek însana Bi hedîs dane gotin. Bi vira. Bi vira ser navê pêxember hedîs dane gotin. Keennehu yani dema ku îdareciyê ser we zalim bin jî li ber we xeber nedin. Tiştek nabe. Tiştek nabe zalim bin jî bi şeklê bi vira ji te re bêjim hedîs weke bi eleqê xwe ji wan re kê neynin. Yani çiqas zulmê dikin jî bikin ji xwe re li me jî serê xwe bitewînin. Ji we şey xeber nedin. Lê belê mesela wek Ebû Zerê Xifarî hedîsê dostê Pêxemberê Xweda aleyhisselam Kamê zenin evê însanî ji ber go ji ber go ew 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 îstîbdada wanekê ji te re bêjim ew bêşer'iya wanekê got li bajar bajar gund bi gund wînakê nefî kirin heta nefyê heta nefyê rebezê çoleke ba Medîna Minewere li wê dirê wefat dike ew pîreka xwe li gor rîwayeta dibêjin zarokê wînakê ji birçîna mir. Dibêjin ji birçîna Ebû Zer jî li wê dirêj wefat dike. Bi tenê wefat dike. Pêxember aleyhîsselam ji hêl heyatê bi gotibû ey Ebû Zer tê tê bi tenê bigerî. Tê bi tenê wefat dikî û roja qiyametê jî tê bi tenê werî heşr kirin. Dibêjin ev zulm û tadeyiya hanekê, ev cewra hanekê bi ser navê Îslamê kirin van însanan. Dibêjin yani însanekî ku hedîsa helbikî Pêxemberê Xweda aleyhîsselam gotibû seyyidul qewmî xadimuhum. Seyîdê vî qewmî, mezinê vî qewmî xizmetkarê wan e kê. Ne ku ê ku zulm û te'deyê wan e kê bikin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heyata wî ne kê bêjin em xelîfeyê pêxemberê xwe da win. Em qurbana pêxember bibin. Qurbana axa binê pî wî ne kê win bibin. Xelîfeyê pêxember, wekîlê pêxember bê dike. Zulm û te'deyê li însana dike. Ew pêxemberê aleyhîsselatu wesselam û rojekî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam diçe sûkê li wê dirê qîzkekî dibîne. Digirî, diçe barê pişma te digirî. Dibêje ya Resulullah dibêje wela ez ez cêriya ji te re bêjim malekî me. Pere dane min, min pere anê min pere winda kirin bo min tiştek kirîbûna min winda kir ez vêga herim ew bide bixeydim. Dibê ha ji te re vî perey perê te çiqas here bide wan kê bere bi te de nexeydin. Ê dibêje ya Resulullah eger vêga ez herim ew bi min de bixeydin Bêje çima tu dereng mayî? Ê bi herî ez ez te bima ez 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 ê te re wir. Pêxember aleyhisselam pê re dirabe çeba maramekê be selam aleykum Esselamu aleykum sê cara cara siya cewab de. Ya bêje çima we cewaba min neda? Dibê min xwest ku pêxember bê selava Xweda li ser we be. Yani bo ku ez selavata ez ew bikim min min cewab neda ya Resulullah. Dibe ser çava hatî, pêxemberê Xweda hatiye mala me, ji te re bêjim kêf xweş, kêf xweş dibin, ew dibin falan. Bi kerem kesê ya ya Resûlê Xweda emir bike. Dibê wela ez hatime got tu ji vê qîskê tu pê te nexeydî. Dibê ya Resûlullah piştî ku ev qîska hanekê bûye sebeb ku tu hatî tu hatî mala min, min ew azad kir ji bo xwe. Ha îdareciyê Û bêjin em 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 xelîfê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam lazim e vê bikin û wir li kur îdarecî ku hûn ji qesrê xwe nederketine derve hûn ji qesrê xwe nederketine derve û însan însanê ezîz weke Îmam Huseyn we dane kuştin şehîd kirin weke Îmam Ebu Henîfe Îmam Şafî Îmam Malik van alimê qencê mezin we tev we sirgûn kirin nefî kirin we îşkence kir. Û ev jî we bi ser navê Îslamê kir. Ha ev ev fikra hanekê ku heta îro jî dewam dike, ji te re bêjim alema Îslamê li paş ma. Gelê temaşevan nehêja em ê navberekî bidinê de, înşallah piştî navberê em ê mijara xwe bidomîn. Gelê temaşevan nehêja piştî navberê dîsa bi hevdû re ne. Îdî me got Ustad Bediuzzaman got yek jê ji bo ev îstîbdad e. Yanî Evan îdarecî û ji te re bêjim xelîfê ku li ser alema Îslamê îdarecîtî kirine, bi ser navê Îslamê zulm û tadeyî li însanê xwe kirine. Li hemberê vê jî usta gotiye bi edalet bin, adil bin. Roja qiyametê heft sinif însanê ku di bin siya erşê Xweda de yek jê jî ewan îmamê adil in ku bi edaletê hukm dikin ser welatê xwe, bajar û memleketê xwe. Yanî ev nakê îro xisûsen însanê îdarecî kî dibe bere bibe ew jî dikeve bin hukmê vê nakê de. Yanî însan ji kî mesûl be. Ji xwe di hedîsekî de be ez ne şaş bim tam metnê wê nayê hişê min, dibê roja qiyametê Dema ku însanê ku di bin îdara wan de hinek însan hebin, heta ku hesabê wanekê ji wanekê neyê pirsandin wa qebûl nakin. Vî şeklî hedîseke bi vî rengî jî heye. Nexweşiya paşî ya şeşa ku Ustadê min Bediuzzeman behsa wê kiriye, gotiye ya şeşa jî ew e ku Menfeeta şexsê xwe ji ya dîn pêştir bigire. Mestir bigire. Yanî ji te re bêjim xisûsen dîsa weke van însanê ku îdarecî ne li ser bajara memleketa yanî ewka dîn ya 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 xwe ji ya dîn pêştir bigire. Îdî ustadê me dibêje Ji bo vê jî dermanê vê îşî jî îstîşare ye. Yanî we çi kir bi însana re bişêwir, bişêwir, şêwir. Te dît malûm e, te dît di ceryanê de zêdek û kêmek heye, artı eksî. Te dît ev qabloyek zêdek e, yek kêmek e. Dema ew qabloyê zêdek û kêmek li hev dikevin, malûm e ceryan çêdibe. Malûm e zêdek û kêmek ziddê hev in. Lê belê dema ku ew zid in jî têne cem hevdu, ez ji te re bêjim yanî ew çêdibe. Îdî îstîşare dermanê vê nake ye. Malûm e îstîşare şêwir di zimanê erebî de Dema ku ez ji te re bêjim ew moza hunguv, ji te re bêjim hunguv dixe wa şanika, şanikê hunguv, ji wê re tê gotin şêwir. Yanî weke bê şêwir weke wî hunguvî şêrîn e. Ji bo ji bo wê nake navê dayîne şêwir. Êdî malûm e dema ku tu wî hunguvî tu ji wî wan şanika tu derxî Em bêjin zehmet e lê belê di encama wê de ji ber ku tu hunguv dixwî ew neke şêrîn e. Yanî îstîşare jî dibe ku zehmet be lê belê encama dawiya ji te re bêjim îstîşare jî şêrîn e. Malûm e di Qur'ana Kerîm de di gelek ciya de behsa şêwrê tê kirin. Ne bi tenê ji bo bo mislimana di tarîxa însaniyetê de Em meyzin ku şêwr heye. Mesela dema ku Fîrewn dibe mesela Mûsa aleyhîsselam wan tê asayê xwe davêje û dibe ejderha û ziya û ji te re bêjim destê xwe dixe bin çengê xwe derdikeve şewq jê çiçe. Fîrewn bi bi wezîrê xwe dişêwire dibê em çi bikine ji Mûsa ka meyzin dişêwire. Mesela Suleyman aleyhîsselam. Ez ji te re bêjim dema ku ew mesela Belqis te yanî em ê çi bikin falan ew jî ê dor xwe dişêwire. Yani em nakê tê fehmê ku di tarîxa însaniyetê de şêwir heye. Ya muhîm jî Rebbê alemê bi xwe dema ku însan xulq kirî ew jî şêwirî. Ve îz qale rabbuke lil melaiketi inni cailun fil ardî xelîfe. Dibêje Rebbê alemê ji milyaketa re dibêje. Dibêje ez ê însankî xul bikim hûn çi dibêjin? Yani di vir de haşa eger ku Xweda bê wan xulq kiribûna ew ê milyaketa gotibana çi? He? Ew got çi gotibana? Lê belê Rebbê alemê di vir de dersekî dide me, terbiyekî dide me. Ji ber ku Rabbul Alemîn e, Rabbê alemê. Yanî alemê terbiye dike, me jî terbiye dike. Yanî dibêje, yanî dema win jî eger qeweta we hebe jî, eger win zana bin jî dîsa jî bişêwirin. Dîsa jî bişêwirin. Rabbê alemê di Qur'ana Kerîm de sûrê Şûra, me kemê di Qur'anê de sûrek heye navê sûrê Şûra sûresî. Şûrê Sûra, Sûrê Şûra. Yanî şêwir, îstîşare. Rabbê alemê ke mecin ev sûreyek yanî Quranê de navê wê Sûrê Şûra ye. Di ayeta 38 de ku ev ayet yanî bûye navê ji sûre re Rabbê alemê dibêje û emruhum şûra beynehum. Rabbê alemê dema wesfê mumina dide wesfekî wan jî dibêje wesfê we ew e ku Îşê waneke di navbera wan de bi şûra ye, bi îstîşarê ye. Û Sûrê Alî Îmran ayeta 159 de Rebbê Alem ji pêxemberê me re dibêje, Dibê weşawirhum fîl emr. Dibê di îşê xwe de îstîşare bike. Gelek alim ji ber ku malûm e şawîr, malûm e sîga wê sîga emrê, emrî hazir e. Dibê şawîrhum yanî îstîşarê bike, bişêwire bi wan re. Gelek alim ji bo vê ayeta hanekê dibêjin îstîşare wacib e ku însan îstîşarê bike. Ji bo vê yekê Pêxemberê me aleyhîselatu weselam dema em li heyata wî dimeyzênin jiyana wî, temamê jiyana Pêxemberê me aleyhîselatu weselam tê de îstîşare heye. Yanî yanî Pêxemberê me aleyhîselatu weselam bi her îşê xwe îstîşare kiriye. Yanî carna em bêjin biya eshabiya kiriye carna biya wan nekiriye jî. Lê belê dîsa îstîşare kiriye. Malum e dema ku biya wan kir nekiriye jî ji teref Rabbê alemê ve emir jê re hatiye ew jî wî emrî pêk aniye. Lê malum e eshabî nizanin ji te re bêjim ev hîkmeta mesela çi ye. Weke sulha sulha Hudeybiyê. Sulha Hudeybiyê de pêxember aleyhissalatu vesselam mesela şêwra wan kê qebûl nake. Şêwra xwe qebûl dike lê belê vê jî dibêje dibê ez pêxemberê Xweda me. Ez pêxemberê Xweda me. Yanî meqseda wî çi ye? Yanî ez pêxemberê wî me, ev îşê hayê ku min kiriye, min ne bi serê xwe kiriye. Û tu di gelek eshabî jî li qarşî wî derdikevin, lê belê pêxember aleyhisselam dibêje jiya xwe nayê xwarê, ji ber ku Rebbê alemê jê re gotiye. Îdî pêxemberê me aleyhisselatu di heyata xwe de zehf muhîmî daye îstîşarê. Em bêjin di herba yekemîn, herba Bedrê de, Pêlî do jî me behsa wê kiribû, Misliman jimara wan hindik bû, kêm qewet bûn. Têne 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 wê herema Bedrê yanî wan bîrê Bedrê malûm e Bedir di wir de bîrê avê hene. Îdî eshabî têne wê de pêxemberê me aleyhisselatu vesselam dibêje hema em çadirê xwe em li vir deynin. Em konê xwe li vir deynin. Werhasil eshabî kitêba pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje ya Resulullah dibê ev em li got te ji me re kir te got konê xwe li vir deynin em li vê diremê ew bikin falan. Gelo ev yanî fikra te ramana te ya Rabbê alemê ji te re emir kiriye. Bi navê fikra min e. Bê ya Resulullah weke bêje bêedebî neyê lê li gor malûma ev herba yekemîn e ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dikevê de. Bi gor adet û rêzê herbê sekna me li vê dirê ne di cî de ye. Dibê çima mesela? Bi kam ew bîrê avê me, me daniye pêş xwe em pişt bîrê avê ne. Eger dijmin werin ji dûrayî ve Ji wan re av lazim e, ew ê hewceyî avê bibin. Em her ne wî alî da ku em em nehêlin ku werine bêtir yanî qeweta wan heke kêm bibe weke bêjin. Dibêje wela fikra te baş e. Yanî hedê her pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dirabe biya wan dike. Mesela mesela esîrê herbê de ku em çi bikine ji wan kê? Di wê mijarê de jî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi eshabî re dişêwire. Dîsa di herba Uhudê de dema ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam tedî dibêje ma em herine derveyê bajar em herbê bikin yan em ji qewlê farqînê me ve ya jî em di zikê bajar de em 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 herbê bikin. Em em kur herbê bikin. Tedî dibêje em ê derkevin derveyê bajar. Lê belê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dixwest ku di zikê bajarê Medînê de em bêjin herb were kirin. Êdî dema ku yanî exlebê sehabîye xisûsen va însanê ku xort wisa neketibûne herba Bedrê de xwestin ku em bêjin bi kafira re herbê bikin Ne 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 bi dilê wa bi ku zikê ji te re bêjim bajarê Medînê di nava bajarê Medînê de bisekinin, dixwestin ku derkevin devê bajarê Medînê. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dîsa viya wa kir. Mesela di herba Xendeqê de tê malûm e pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam doh jî me behs kiribû. Yani di vir de jî şew ku ev însan 12,000 însan in. Jimara wan ekê ji te re bêje ji me zêde ye û qeweta me hindik em 2000 in ew 12,000 in. Em çi bikin? Dîsa Selmanê Farisî ku ya Resûlallah em li dora bajarê xwe em xendeqa em bikolin pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dîsa biya wan ekê kir. Îdî ji bo vê yekê yanî îstîşare dibe sebebê ku em vê ewkê em li nav xwe nexweşiyê em rakin. Îdî tirê Îmam Îbnî Teymiyê Xweda jê razî be dibêje. Dibêje, Rebbê alemê emrê pêxemberê xwe kiriye bi îstîşarê. Emrê pêxemberê xwe kiriye bi îstîşarê. Çawa ewan îdareciyê ku hene ji te re bêjim îstîşarê nakin. Yanî ku pêxember yanî Rebbê alemê jê re gotibe. Ji bo vê yekê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Ma xabe men îstexare Wela nedime men îsteşare wela ale men îxtesebe. Gotiye ji terefê ew însanê ku îstîxarê bike zirar nake. Ew însanê ku îstîşarê bike poşman nake, poşman nabe. Ew însanê ku îxtîsadê bike yanî wisa em bêjin ne musrif be ew jî feqîr nabe. Îdî wela nedime men îsteşare. Ew kesê ku îstîşarê bike poşman nabe. Îdî ev qas ayet û ev qas hedîs Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hedîsê xwe de ji te re bêjim tewsiya me îstîşarê kirine. Îdî malûm e mixabin ka meysenin çiqas tiştekî nexweş e ya. Çiqas nexweş e. Dêga evan pirsgirêke di navbera alama Îslamê de. Têrî meseleyê me hene. Em bi kî dişêwirin? Em bi NATOyê dişêwirin. Sam ez te re bêjim Birleşmiş Milletler bêjin jê re. Em pê em pê dişêwirin. Em bi Ewropa dişêwirin, vî dişêwirin. Dema ku meseleke me çêbibe em gazî wan dikin. Em gazî Amerîka dikin, gazî Rûsya dikin. Em gazî wan dikin. Em bi wan re dişêwirin. Ev çi ye? Ev çi ye? Yani ev însan çawa me fêm bikin? Ji bo çi em baş şêwirin? Em çima ev xwe bi xwe em na em naşêwirin? Xisûsen evan reîsê ku ser ser navê Îslamê ser dewletê Îslamê ne. Kûçik û xilamê wan e kê? Û weke van xisûsê ku me jimartin Ustad Bediüzzaman got ku îstîbdad û ji te re bêjim ku ku hukmê ew bin destê wan ji bo ji bo xwe îstîmal bikin ji te re bêjim Yanî gaya wa meqseda wan e kê ew bin ne kesek bin. Piştî ku ew ew nakê selteneta wan e kê şipiya ma. Ji bo eger ku ji te re bêjim otorîte wan e kê şipiya bimîne. Însan tev bimirin ne xema wan e kê. Ev rêka di van dewleta de bi milyona bi sedhezara însan ji di bin tadeyî û eziyetê de ne, birçî ne, tazî ne, girtî ne. Lê belê ji wan re ne xem e. Bi tenê dixwazin ku ez ji te re bêjim yanî ew ka hukmê xwe, saltanata xwe ji piya bigirin. Eger vêga evan dewletê bi ser navê Îslamê, eger evan însanê han ev her du wesfê dawî ku me jimartin, Eger ne di wan de bûna, şûna wê îstîbdadê de ku eger edalet hebûna, di şûna wê ez ji te re bêjim ew kê de îstîşare hebûna, gelo wê halê me wisa bûya? Îro em bi xwe em besî xwe bûn. Îro ka mêjênin temamê zengîniya, dolemendiya ji te re bêjim. Xerbê li welatê Îslamê ne. Ev qas petrola wan e kê û evan evan maden û ew kê bi qîmet tev li cem me ne. Lê belê ê feqîr em in, ê belengaz em in, ê girtî em in, ê êsîr em in, ê kuştî em in, ê koçber û penaber em in. Ne ew in. Tu çî mesela vêga ez em li Ewropa ne, a te vêga ez ji vir derkevim, ez li temamê Ewropa ez digerim sînorek tiştek tune. Tiştek kes nabêje tu bi kur ve diçî. Kes tiştek ji te napirse. Kamê îro em sînorê na alema Îslamê em sînorê xwe em stûrtir dikin. Sînor stûr. Em em ji hevdu hatine perçe perçekirin. Bêjin û vanakê jî fênakê jî wax kir wax kir ji me re. Me me bi hevdu me me ji hevdu veqetandin me kirine piçik û parî. Ka bêjinin ev ev peymana Lozanê heye Lozanê. Ka bêjinin ji te re ev peymana Lozanê bi bi dewletê da Tirkî dane dane îmzakirin. Şertekî wan jî ev bû ku gerek ew li xîlafetê hûn rakin. Hûn vê sozê ji me re nedin em we qebûlî xwe nakin. Em bêjin evan însana xîlafet rakirin. Ev tev pîlan û projeyên wan ekê ne. Ku hûn ê xîlafetê rakin. Hûn ê ez ji te re bêjim alfaba dînî hûn ê rakin. Hûn ê vê bikin, vê bikin, vê bikin. Em bêjin ev Birleşmiş Milletler ji te re bêjim sala 1934 de ez texmîn dikim ez ne şaş bim ji te re bêjim dewleta Tirkî tevlî vê muesesa hanekê bûye. Em bêjin wê roja ku tevlî vê müessesê bûye ew roj roja girtina mizgefta Ayasofya ye. Mizgefta Ayasofya ew roj hatiye girtin û heta wê rojî qebûl nekirine. Çend sal pêşiya wan kê maye. Çima? Ew teehuda paşî bû. Ew teehud pêk anîn hênû qebûl kir. Hênû qebûl kirin. Em bêjin dîsa peymana Lozanê Sala 1924 de 23 de malûm e Lozan çêbû. Dewleta Tirkî ji te re bêjim wî zemanî di navbera çend meha de qebûl kir. İngiltere malûm e navbera wan de çêbûbû qebûl nekir. Salekî sekinî. Roja ku xîlafet rakirin ew roj îmze kir. Çima? Ji ber ku ji ber ku ehd dabûna wan ekê. Ehd dabûna wan ekê. Ev ev gotinê ez dibêjim yani ne ne ez ne serê xwe dibêjim. Ew kê di meclîsê tutanaqê meclîsê hene di wir de ev neke tev nivîsandin. Kam bêjin? Evan însana ew fitna xwe, gelaciya xwe tev xistine nav me de. Lê belê fitne û gelacî îşê wan bû. Di van erda de bi sedsala li ser mezheba seroka hevdû kuştine. Di sala 1945 de ji te bêjim di herba cîhanê ya di dûwa de çiqas însan hatine kuştin li vê Ewropayê û bi xwe bi xwe hevdû kuştine. Ew fitne û gelacî tev ji nav xwe derxistin xistine nav me de îro fitne û gelacî di nav me de ye. Em bi xwe bi xwe hevdû dikujin. Li temamê alema Îslamê sebê fitne heye, fesadî heye, kuştin heye, girtin heye. Êdî em Misliman bin lazim e em hevdû hij bikin û em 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 bi xwe bi xwe em hevdû bişêwirin. Dema ku em hevdû bişêwirin, em were cev hevdû, yanî weke ustad dibêje Xweda jê razî be. Dibêje sê heb Yek, reqemê yekê, yek, yek, yek. Eger tu welekê tu ji hevdu cihê cihê binivîsînî, yek e, yek e, yek e. Û te sê heb yek anîne cem hevdu, dibe 111. Mijin, ewan reqemê yekê bi serê xwe tiştekî îfade nake, yek bi tenê ye. Lê belê dema tu bînî cem hevdu, dibe 111. Tu çar heva bînî cem hevdu, dibe 1111. Êdî qeweta me hatina cem hevdû hevdû ye. Ji bo xatirê me re cem hevdû lazim em hij hevdû bikin. Em hij hevdû bikin, em hevdû bişêwirin, em hevdû qebûl bikin. Em pey xeta û qusûrê hevdû em negerin. Êdî ustadê me dibêje ji ber van nexweşiyan e ke em paşman e. Ka bêjin bala xwe bidinê de. Evan her şeş nexweşiyê ku Ustad Bediüzzaman di xutba Şamê de zikir kirine, yek ji van jî, yekê bi tenê jî negotiye wela quweta me kêm e, sîlehê me tun in, çekê me tun in, ev nakê bi teknolojiyê, bi sîlehê, ji te re bêjim bi teyarê xwe, bi belafirê xwe û nizanim çikê xwe, bi keştiyê xwe ji me zêdetir in. Negotiye. Bêjin gotiye eger ku hûn ma'nen, hûn ma'nen îmanen Eger hûn bi qewet bin, kesek nikare pêş pêşberî we bisekine. Tê Ustad dîsa di xeberdaneke xwe yê dî de dibêje, Dibe ew kesê ku xwediyê îmaneke heqîqî be, ji kaînatê re meydanê dixwîne. Hakiki imana sahip olan kainata meydan okur. Biz êdî ji bo vê yekê hewceyiya me bi vê heye gelî birayê. Îca ev her şeş nexweşiyê ha ku Ustad Xwedê jê razî be hê sala 1911 de di vê xutbehan de gotiye îro jî gotina Ustad Xwedê jê razî be dîsa jî di cî de ye. Îro bi xwe jî ev her şeş nexweşiyê haneke dibine mani'ê ku em pêş veherin. Mani'ê ku em pêş veherin. Yanî nexweşiya me ji me ye. Em cî gidî em negerin. Em bêjin neyarê me. Neyarê te ji xwe îşê we be. Vêga siyonîstan em çima em ji wan gazina dikin ji bo çi? Çima? Ji xwe neyarê me ne. Îşê neyar çi ye? Îşê neyar kuştine girtine. Îşê wî ew e, îşê wî ew e yani. Li qarşî te ye. Em bêjin cebhê de cihê ne li wî li vê dirî dibe çima li min dixê? Îşê navê wî neyar e. Navê wî neyar ew ê li te xe. Mesela me ne ew in. Mesela me em in. Ku em xwe bi xwe em em nav hevdu de şerbêjin neyartiya me heye. Eger kelehek, qaleyek çiqas zexm be, saxlam be, ji te re çiqas stûr be, eger xaîn nava wê de hebin, ew stûriya derve hîç muhîmiya wê neke tune. Îca îro em ji hev re em xaîn, di nav xwe de em xaîn, em ne durist in, em neyartiya hevdu dikin. Hê jî hê jî hêviya me ji dervê me ye. Em hevdu em naşêwirin. Em bi neyarê xwe re dişêwirin. Yanî vêga ji te bêjim pez bi gur gur ve bişêwire ya. Çi tiştek wisa çêdibe? Gur çê pez bi gur ve gur neyarê te ye. Neyarê te ye. Di vê mesela di vê mesela Sûriyê de tiştek wisa zehf balkêş ez ji we re bêjim. Guhê xwe baş bidinê de. Di navbera Amerîka û Rûsya peymanek heye, ehdek. Çi ye? Rûsya dibêje bi dema ku teyareyê min rabûn bombebaran kirin ez ê ji te re bêjim qene bi şaşîtî ê te nerabin em li hevdû nexin. Got ê te rabûn tu jî xeberê bide min. Li ber çav ev herduk neyarê hebin hinek dewletê îslamê bi hinekî girtine êdî jî bi êdî girtine. Yani û ev însan han kame jin yek zirarê nadek heta îro wedêtiye hûn şahid bûne ku yekî ji hev dikuştin. Hûn ne hûn nebûne. Kame jin xeberê didine hev. Baş e ew bombe bi ser kî de têne barankirin? He? Bi ser Müslüman. Ew jî me dikuje, ez jî êdî jî me dikuje. Ew nakî jî her me dikujin lê belê ez rexê me êdî rexê êdî. Ev çi felsefe ye? Ev çi ev çi cahîltî ye? Ev çi nezanî ye? Her du jî me dikujin. Îro ê dikuje jî ê ê ê got têne kuştin jî dîsa em in. Em in lê belê em bi bombê wa têne kuştin. Û em bi çavê çavê xelaskarî em li waneke dimeyzên. Hê jî em aqê xwe nade serê xwe. Hê jî em em pey vê mantiqê ne. Û hê jî ji te re bêjim malê Mislimana xira dibin, zarokê wan yêtîm dimênin, sêwî dimênin û ji te re bêjim îro kam li van welatê Ewropa penaber bûne, koçber bûne li van û dibêjim kampa bi hezara însan hene. Ji te bê cî û bê war, bê cî û bê war. Êdî lazim e em hişê xwe bidine serê xwe. Hûn ê bêjin yanî hukmê me em bêjin reîsê dewleta bi vî şiklî ne falan. Ne wisa ye, ez vê jî qebûl nakim. Eger xelq, gel, xwe bi xwe vê fitnên navbera xwe de xilas bikin, ew mecbûr in xwe biguherînin. Kema tekûnû yuwella aleykum. Estaizu billah. Inna Allah la yughayyiru bi qewmin hatta ma yughayyiru bi enfusihim. Heta qewmek xwe dekiş neke, xwe neguherîne, însanên ser wa jî nayê guherandin. Hûn çawa bin ew ê însanê wisa werine serê we. Ev Heccacê zalim heye, Heccac. Malum Heccac, navî Heccac e, dibêjine zalim e. Ji ber ku zalim bûye. Bi hezara însan kuştiye. Kam bêjinin tê Mekkê bi mancinîqa Mekkê Kabê şewtîne. Ew qas zalim. Walî ye. Zemanê wî de hinek alim îca jingî zilma wî wisa dibihitin. Ji te bêjim wisa êdî êdî aciz dibin. Ya dibêjin kam her ji vî re bêjin ev însan Müslüman e em çima em jê re bêjin ber vê zilmê neke lê belê tirsin jî. Wala çend heb alim dajina kefenê xwe dixine bin çengê xwe de dibêjin me mebkû jê me her jê re bêjin. Bes e ya. Xatirê xwe ji zarokê xwe ji malbata xwe dixwazin û diçin. Diçine qesra wî bêjin hecara bêjin wela hinek alim hatine bi te re xeber bidin. Yek ji wan aliman berdevkê wan e kem bêjin. Jê dipirse ji Heccac, dibêje ya Heccac. Dibê tu însanekî Misliman î. Tu însanekî Misliman î û tu vê qas zulmê dikî. Êdî bes e. Qe bêjinin ba Hezretî Umer. Bêjin însanekî ew qas adil bû îşte falan xelîfe. Tu jî weke wî neke adil be. Çima tu vê zulmê dikî? Ev însanî han zalim e lê belê bersiveke xweş dide wan ke, cewabeke xweş dide wan ke. Dibêje rast e. Ez wê qebûl dikim ez zalim im. Dibê hûn zalim in, Rebbê alemê zalimekî wekî min şandiye ser ser serê we. Eger hûn ummetek weke zemanê Hezretî Umer de weke ummeta wî zemanê bûna hûn, ew ê ez jî ez ê însanekî adil bûna. Îmamê Umer diçine herbê, di herbê de malê xenîmetê ji wan re tê her kesekî nîv cubbe bara we para we dikeve. Hezretî Umer roja dî xwe dibê de cubbekî li xwe dike, ji te re bêjim yek dirabe wê dirê dibê tu zalim î, dibê çima? Dibê herkî nîv cubbeke ji me re, nîv cil em bêjin ket kiras, çima te kirasekî saxlem te li xwe kiriye, tam te li xwe kiriye? Kurê wî li wir dirabe dibêje wela bavê min cilî wî nake bi şûştinê hingî riziya bû doyê ver te ji ber hevdû çû tazî ma re beno min perçeyê xwe min jê re hediye kir min hîbe kir. Ji bo wê Dibêje temam. Bê xutba xwe dewam bike. Dibêje eger ku ez wisa bûna tê çi kiribûna? Bê wela minî bi şûrê xwe minî te rast kiribûna. Ya jî bi şûrê Quranê. Wisa rîwayetek wisa nayê tam nayê hişê min. Hesey. Em bêjin ev nakê bi vî şeklî bi Quranê, bi Îslamê, bi ewk wisa li hemberî wan nakê ew dike ew ew qebûl nedikirin. Bê hûn jî bine weke însanê zemanê wî, ez jî ez ê bime weke wî nakê. Îdî Rebbê alemê Me ji van nexweşiya muhafaza bike û tifaq û biratî û ji ser min yekîtiyê bixe navbera alema Îslamê de. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameke xwe yê dî heta bernamekê dî me hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.